lay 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 la la lay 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 lay. Dim da da dim da da dim dam dam. Dim da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dim dam dam. Dim da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dam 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 dam. Şevbirka henekana wek şeklê nav xaxezana. Şevbirka henekana wek şeklê nav xaxezana. Hem li gund û bajarana ew dîwana henekana. Hem li gund û bajarana ew dîwana henekana. Hinek henek, hinek henek, hinek henek, hinek henek. Dem baş mêvanên ezîz. Ez hêvîdar im we hefteyeke baş û xweş derbas kiribe. Belê em bi vê hefteyê jî bi bernameya hinek henek bi skêçê cuda em cardin li pêşiya we ne. Belê vê hefteyê me jî amadekariya bernameya vê hefteyê kir. Me provayê xwe kir û ez hêvîdar im em amade ne. Ne wer? Erê wa hevalên dibên belê em amade ne. Belê skêça me yê di rêzê de Doktor Baran e. Navê skêça me Doktor Baran e. Belê doktorekî heye hûn dizanin li navçeya wî rengî ye. Nexweşxaneyekî doktorek heye û çi nexweşîn hebin hemû diçin ber wî. Heta hin cara wê de aqas pêş de diçin. Dema ku dewarê wan nexweş dibin bi wan jî diçin. Belê niha mijareke me ye bi wî rengî heye, ez xwe didime alî û hûn û Doktor Baran temaşe baş ji we re. He. Belê belê. Mala me te xefî? He. Nevî wî? Çi bi nevî wî hatiye? E. Dikuxe? E temam bila bin wira nexweşxaneyekê bila binîşe. Ah dayê ez xwe bana te tu. E temam temam bila herin eczaxaneyekê bila bêjin ew ji bo zarokan ew şuruba kuxkê heye bila yekî jî bîsîne temam. Ez ê niha navî mesajê ji Elî re bişînim temam. Temam temam hadi xatir. Ma yê diya min jî nebû. Hema diçe ku derê cîrantî nexweşe dibîne û min digere. Nexweşe dibîne û min digere. Ey sal. Ez gazê bikim ê dorê. Pis pis pis. Bak li wê. Xwişka Fexro, dora te ye. Nasname xwe bide. Tu jî ser çawa razî. Ka derkeve ser textê ez. Ma ma çima wisa sekinî? Te got derkeve ser textê. Tamam madem tu wisa sekinî qeleme me re azarekî bixwîne em jî guhdar bikin hadi. Ji ez ê çawa azan bixwînim doktor? Ma azan nede çima wisa raste rast sekinî li wê derê. Ka Lê bila muayene te bikim. Derdê xwe bêje derdê te çi ye? Doktor êdî nema zarokê min çênabin. Ji bo wî ez hatim. Tu çend salî? 35. 35? Erê, tu mezintir xuya dikinek. Tu jî wek min şeş zarok çêkira, ew qas kar bikira min ê forsa te bidîta. Şeş zarok? Erê. Şeş zarokê te hene? Şeş zarokê te hene tu dijî min re zarok çêbî. 55 salî ye. 20 sal mezin nivîsine. Ez 35 salî. Salek fêm kir, du sal fêm kir, sê sal fêm kir, 20 sal fêm kir, cara yekem ji te dibîstim. Ê xêra min, tu 20 sal jî. Me, me, me. Xatê, sêrê nere, ez dikarim alîkariya te bikim, kaç kerema xwe. Doktor dermanekî bide min. Ma ez ê dermanê çawa bide me te? Tu ji xwe 55 salî neviyê te hene? Heye. Here ba neviyê xwe, xwe re sebra xwe bi wan bîne, bi wan re bilîze, kêfa xwe bike. Doktor mala wan cuda ye, mala min cuda ye. Sebra min malê sebra min nayê. Ma ez çi bikim xaltî, ez çi bikim? Ez ê çawa alîkariya te bikim? Ha ji min re bije te dişkerim xwe. Dermanekî bidî. No, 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 derman tune kusura. Haydi, haydi rabi. Min ji digot qey tu doktor î. Ez jerim doktorekê din. Silavê min ji wî doktorê re bêje. Ya millet ecêb e. Wallahi ecêb. Dorê bikim. Bîne çi ye bîne bîne. Neyim. Pirsgirêkek me heye. Çi ye? Xatika Gozê dîsa hat. Tamam, xwe pêşê. Xatika Gozê. Erê carê. Doktor nedibire, hê natiye. Tişta me wî wextê me heye, ka me bigire hundir. Ne, ez vê qewê ne îro ha. Tişta me kengî hat ez ê wê çayê me nebim. Tu baş î canê? Baş î tu? Baş im wele ne baş î ku baş im ez îja nexweş im. Soza ez îro îro nexweş im. Nexweş im, nexweş im. Nexweş im ne. Çik! Derkeve jor. Derkeve derkeve derkeve. Çi dikî li wir? Metê tu ser çavê re hatî Metê. Na xêrê dabî. Ez vê carê nexweş im. Bi Xwedê hon soz min soz da te. Belê çiyê te heye Metê tê bêje. Çiyê min tune her cihê min dêşî hema ji nenûkê min dest pê kiriye heta ha avit avit van pîlekê lingê min. Avit avit sizîkê avit çima na çonga min. Ji çoka te avît te kêlekê te ji kêlekê te avît pişta te ji pişta te avît parxanê te ji parxanê te avît gurçikê te ji gurçikê te avît stûyê te ji stûyê te avît serê te hemiya dizanim Metê. Ez hemiya dizanim dilê wî çawa bû? Dûrê jî dilê tê guaştin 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 nasa. Aynen aynen dilê te jî wisa digoşin. Lê çawa wisa dibêje ê way hûn jî dizanin. Metê eva saleke tu heman tişta ji me re bêjî Metê ji kerema xwe re binir karê me heye Milet di dorê de ye, em li vê derê ne rojê 100 heb nexweşa re mijûl dibin, bila hinek gurê te bi me were. Ez nexweş im, oh serê tehlîlê min. Te bere nû kirine? E nû ye nû, ho binêre. Wî! Yê carê nexweş me ji te re bim, çima bawer nakî? Wala şems venekir, svenekir. Normal. Şeker normal. Qelp normal. Svenekir, svenekir. Xwedêyo. Me te hemî normal in. Tansiyona min bibûye. Tansiyona min bilind. Canê ca ji kerema xwe re tansiyona min bine me bine gorê te bi me were. Ew qas deme tu tê tu çî tu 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 êdî heş me be me hiştê me tê em em ne mecbûr in her roj te bibînin. Her xwe re mala xwe na zevî nevî meviyê xwe de xwe re bileyze. Çi eleqa te tu tê van nexweşxana xwe perîşan dikî me tê. Doktor bey tansiyon jî normal e. Tansiyona te jî wê normal e. Tansiyona piçûk e û nabîne. Yê min piçûk ketiye wele. Me tê tansiyona piçûk me tansiyona mezin me ewa hemiya xwe dipîve. Min mane kir. Min heta min mane nekin ez naçim. Tamam me tê em ê te mane kin me tê. Ah. Tamam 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 xwe dirêj kir. Kalê bigre. Tamam me tê tamam tu wisa bisekine. Wey Xwedê owa nivîna nîşe. Dêşê. Eh na. Dêşê. Na wele wir jî naşî. Dêşê. Pê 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 hinek êşiya. Dêşê. Bikuxe. Bikuxe. Nikarim nikarim nikarim. Bikuxe metê xwe bide zorê xwe bide zorê. E de metê dara bide dara tiştek de tune bide. Ah me mete mete mane jî kir. Mete mane jî kir qet tiştek de tune tu ji xwe re dir rehatî dikarî her bal. Hişê min çû. Ha hişê. Hişê me çû. Ha hişê. Derê. Razî. Metê metê welle tiştek de tune. Metê qet gulê te bi me nayê metê ji xwe re. Min razî na. Min welêza xwe jî hazir kiriye. Her tişê min tê dayê min razî. Metê em nikarin te razî nebê. Çawa te razî nebin? Xwedê emelê te dirêj bike. Em Xwedê îmanê bide te rê. Wê çaxê min seq ke. Seqê fakultê. Tamam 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 tu seqê fakultê bike bila bila doktorê fakultê pê mijûl bim. Îdî ez ez dîn bûm ya îdî ez çawa pê mijûl bim. Ez çi dibêjim tu fêm nakî metê. Tiştek de tune tiştek de tune ham ham ez sewqa te jî çê dikim. Ji kerema xwe re ez xwe bala birê nigê te me. Tu nebînî bî îdî werî vê derê. Hal fakultê min doktorê baştir hene. Wer dey doçent hene profesor hene. No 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 ez doktorekî pir nebaş im. Îdî qet nence. Tamam aha ama îmze jî kir. Ha ji kerema xwe re ha ha sewqa wî çê kir. Ser xwe çêkir bibin fakultê bişînin fakultê. Canê qîza min ka gazê ambulansê jî bike. Ha tamam gazê ambulansê jî bike. Qet. Baş e. Ji ku baş e? Metê êdî qet neyê. Tamam ne baş. Tamam gazê ambulansê. Gazê ambulansê bike. Ka te devê min hene. Ambulans. Aa dey de düştü. Hadi hadi hadi. Hadi hadi ambulans hadi. Doktor ez min bila tu dika wî jî lêxe bije. Tamam Metê bila tu dika wî jî lêxe. Tamam tamam tamam. Dika wî jî lêxe canê. Karê ji şofêr re bêjî bila ber derê mala me de derbas bibe. Li wê derê min Tamam tamam canê ji ambulansê re bije bila bila ber derê me derbas bibe. Hêrs neke ji xwe. Na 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 ez hêrs nabim ez hêrs nabim. Wî fakulte li ser rê. Tamam bila ambulans te ber gundê te jî. Aha. Xaltê ev çi ye? Şekera min ket. Canê ji kerema xwe re wî derxe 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 derxe. Wî da devra min ya. Ba şekerê ji pê holê rake. Wî emrê xwe de nexwe me re espriyên ne baş dike. Piştre dibêje ya baran çima vedixwe, baran çima vedixwe, baran çima vedixwe. Ê baran û dewere venexwe. Gazê dorê bike. Gazê ke bila warê. Birayê Remo dora te ye. Dor hat. Baş e baş. Ev ya dide min te. Tamam. Em derbas çem. Roja te bixêr doktor. Ser çavê birî min ser çavê. Nexweşî. Na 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 ez pir baş im ez pir baş im. Çi te hebe? Wala nizanim ku vê derê bû. Ha tamam dawiyê de nexweşekî normal hat ez ez qurban. Dakem ser. Dakem ser. Ha vir bû vir. Dakem ser. Wa xwe ser piştê dirêj kir. Ser piştê dirêj kir. Dawî de nexweşek normal çi? Xweş e biraya. Dimim ha. Ah, ev ê derê birê min. Dêşê birê min. Na. Naşê. Dêşê birê min. Allah Allah. Dêşê birê min. Piçik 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 piçik. Bikoxim. Bikox piçik piçik. Karaba ser, karaba ser. A bikox. Dîsa bikox. Dîsa. Piçekî kûr. Zaf kûr. Gurçkê min derkete xwedê îman da. Cicikî de êşiya. Na. Ma tiştekî te tune birê min tu hatî çi? Wî doktor te min şaş fêm kir xwedê îman da te. Ez nexweş nînim ez mîna xinzîrekî me. Diya min nexweş e diya min. Avê dere wê diş. Ji kerema xwe re derkeve bine heşê min jî tam serê min her derkeve bila diya te were. Çima derkeve? Ma ez ê diya te bihane ez ê te bihane. Îman da te diya min li gund e nikarê werê ji bi şev ber êşa xwe nikare razê avê dere wê dêşê mêza cî wî nîşanî te dim avirê ha. Hew zikê te û zikê diya te yek e hev diya te li gund e bila diya te were diya te bihane bikim. Ya çawa zikê min û diya min ne yek e ya ez zikê diya xwe derneketime. Ma tu zikê diya xwe derketî zikê te zikê te zikê diya te jî diya te. Ana viya xwe çima wisa hêrs dike? Xwedê îman da te ez te re dibêjim diya min karê wê heye. Bi serê sibê radibê çê nav dewara binê wan paqij dike, xwarinê didê dewara, diçê nan tenûrê dixê, tê xwe zilqurtê ji min û bavê min re çê Ya bes! Diçê, diçê avê tînê ka çil çilo Ya diçinê karê wê pir e. Bes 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 binêr. Hema ji bo Binêr zikû binêr pirs binêr ez binêr binêr ez hêrs nabim. Ez hêrs nabim. Ez ji te tenê tiştek dixwazim ez qurbana binê nigê te me ez qurbana pey te me. Here gund diya xwe hildebîne vir ez diya te muayene bikim piştre biçim temam. Xana ez te qala çi dikim xwedî îman da te edmêm karê diya me hey nikarê bê ji bo zik û pişt hedû te nişt hebik îlaç bidî. Ya we jî dibêjim ez nikarim ez nikarim te muayene bikim diya te re dile dermana binivîsim tu fêm nakî. Bi şeref hetanî te îlaç nenivîsî ez ji vir neçûm. Diya min nexweş e diya min pişe nikarê rasê diya min baş bike hema ez bimirim jî nexetim. Temam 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 deng deng te nexetim. Tamam tamam ez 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 diya te re derman dinivîsim. Dinivîsî? Tamam. Bira ji kerema xwe re du pakêt bin. Ew ji bo çi? Hew wê rojê pîra min çûye cîrana, cîrana derxistine wisa îlacê xwe dirêjî hev kirine. Pir li xweşa wê çûye. Dibê law tu çî bajêr ji min jî îlac kêm binivîse ez jî dirêj bikim wiha. Tamam tamam birê. Tamam ez ê pîrka te re ji te re binivîsim. Deng hal. Keremê birê. Te nivîsiye? Tamam nivîsî. Yek, di, du, erê. Doktor, ji kerema xwe re ez karim tiştekî din ji te pirsim. Çi kerem ke birê? Tu ji bo dewarê virikî jî îlaç dinivîsî. Dewarê virikî jî. Tamam, tamam. Xalê Şêro hat bîra we? Ez bawer im hat hat. Yê ku derewa dikiro? Erê, niha jî di dorê de dîsa xalê Şêro heye. Bi derewê 43 qat. Hela em lê binihêrin wê vê carê derewê çawa ji me re bike. Belê hûn û derewê 43 qat. Havirê min çay vexwe. Ey spas bo. Kerem te xalê Şêro. Piştî ku te ev çav vexwarî gere tu vê meselê çareser bikî. Yanî zelal bikî. Kîja mesele? Ya tu xwedê mesele kûçik çawa li esmanan difire xalê Şêro. Ara tu ji min bawer nakî? Ya ez çawa ji te bawer bikim? Te bigota qartal firiye erê, çûk firiye erê, leylek firiye erê. Lê tu dibêjî kûçik firiye, kûçik mal mîrat. Kuro min bi çavê xwe dît ma qey ez derewa dikim wî. Na na haşa te qey tu derewan dikî xalê Şêro. Îbo tu çima wisa heş bi xalê Şêro re diaxivî? Ya ma tu nabînî bi derewê xwe mala xelkê xira kir la. Xirakirina çi? Hinek derewan dike ew qas ka. Hema hinek? Ez tiştekî ji te re bêjim. Pênc torbeyên derewa hatiye dinyayê. Yek torbe para Amerîkayê ketiye, yek torbe para Ewropayê ketiye, yek torbe para Asyayê ketiye. Torbeyê jî para Xalê Şêro ketiye. Ew qasa jî ne. Wele ew qas. Ma te nedît çi digot? Çi got? Dema hat got, Ez îşev li ku derê bûm? Ha, got ez îşev li geliyê Zîna mêvanê feqiyê Teyran bûme. Başka da sorum yok buraya göre. Selamu aleykum, merhaba ji we re. Ve aleyküm selam rahmetullahi berekatî. Bi xêr hatin. Sağ be gelek spas. Ez dikarim ji we re çayê bînî? Belê ser çavan. Me got merheba. E belê belê sax be spas maliya we ser çava. Hûn li van dere dixebitin. Erê wana em li vê taxa jor em dixebitin. Em boyaxê dikin. Me apartmanek girtiye cepê wê yê ji derve heye. Ê. Me îskela xwe daniye em boyaxê dikin. Apartman he. Baş e baş e. Te got hûn çawa boyax dikin? Me îskele xwe daniye û em pê firçê boyax dikin. Ê çima ev kara bê îskele nabe? Nabe nabe. Bi çawa be bê îskele? Ya çawa nabe Xwedê îman da te ya. Çawa nabe ez zanim ku çawa dibe wî. Dîsa dest bi derewê xwe. Ê temam em nehêlin. E tamam. Ê kekê ka hûn çawa in hûn baş in? Walla sax be spas. Erê ev Zarûzê çêwa çawa ne? Ew jî baş in sax be. Yenge çawa ne? Of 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 maşallah. Yani hemû kes baş e ne wisa? Em jî baş in wele ma çi bikin em jî kar dikin wisa. Erê Xwedê kî yanî bê îskele çawa meriv kare boyaxê dike? Kekê dev ji îskeleyê berdin çaya xwe vexwe çay çawa bûye? Pir xweş e ha. Gerek gotin çayê min jî tune be. Erê bi Xwedê çaya îbo pir û pir xweş e ha. Ne wisa? Ha bi Xwedê. Erê me fêm kir çayê baş û xweş e. Hele bisekin bê îskele çawa boyax dibe. Bere xaloş me re wê bêjiyê. Xaloş xwe re heneka dike. Henek? He? Henek he? Niha hûn bigotin. Guhdar nekin. Ne ne belê belê. Sal sala apê Mîrzo mir rehma Xwedê lê bê ew sal. Ez li konserê bûm min tirpana xwe tûj kir tûj kir tûj kir min got ez herim nav zeviyê nîska biçim. Ez çûm Xwedê rehma xwe lê ke apê Mîrzo û 63 pare di nav zeviyê de dixebitin. Erê Xwedê heq şahid. Apê Mîrzo çawa min dît ber bi min hat. Gazî hemiya kir got ev camêrê hanê Şêro ye. Got ev karê ku hûn 63 pale di hefteyekê de dikin vî camêre di rojekê de dike. Erê Xwedê heq şahid. 63 pale. Şixulê ku hefteyekî dikin camêrek tena serê xwe rojekî dike. Erê erê ew camêr jî ez im. Neyse hemî rûniştin min dest bi tirpanê kir. Û za mirov çawa tirpanê dike? Ew nê ji ku bizanim mirov awha pê digire awa. Û me bir û anî, me bir û anî. Ez pê re jî kirama dibêjim dengbêjî ez ketime û vî alî davên wî alî davên vî alî davên wî alî. Ya ez bo nîşanê we didim ew wisa giran dikim ya na aloha oha diçûm û diçûm. Baweriya we ji Xwedê vê di nav du saeta de min zevî xilas kir. Erê pişt re me dît em çi bibînin. Îcar te niha çi dît mal mîrat. Ê. Marekî ez bêjim 15 metre hûn bêjin 30 metre. Ji nav zeviyê derket. Erê Xwedê heq şahid. Mar 30 metre? Erê erê. Xalê Şêro mar çi bû? Pîton an anakonda bû? Kuro law anakonda bû anakonda. Ha ho. Ber bi me hat her kes reviya. Apê Mîrzo li min nihêrî got Şêro ez ketime bextê te. Got ev marê hanê ji çemê Amazonê hatiye li serê me bûye bela tu me jê xilas bikî. Ê. Ê ê esasen da normal de ez eleqa xwe bi wan re nakim. Lê ji bo xatirê apê Mîrzo min got ez ê wî bavêjim. Mar li min nihêrî min li mar nihêrî. Erê Xwedê heq şahid e. Di nava me de du kîlometre. Ew ber bi min baz da min ber bi wî baz da. Dibê belkî ez birevim, ez ê revê me. Hat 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 wisa xwe rakiriye jorê, dê me niyet kiriye wisa jor da min bixwe. Zanî? Ew hat min çindek da xwe ez firiyam ha bi qirikê girt. Te vedekê ha? Na na baweriya we Xwedê bike wisa xurte eynî min dihêjînê ha. Erê ez şaş mam ha min çawa hêjan. Ew qas yani. Erê erê min li çavê wî nihêrî wî li çavê min nihêrî. Hûn bawer bikin hêsir ji çavê wî tê. Erê wele. Gunê me pê hata wekî ku bêjê apê Şêro min kir tu nekir. Erê Xwedê baş e. Paşê hetanî Xwedê qewet da min min ba kir ba kir ba kir wele mavê çemê Amazonê. Wê agir bi rê te bikeve. Navbera Qoserê û Amazonê 5000 kîlometre ye. Ê Amar al Amazonê ma. Kuru yaş ez ram ez ê pêna bigihîjim te ha. Îcar karê min tune ez ê dûma bikim. Maşallah te çawa avêt. Tiştek serê min de ma. Yanî mesela îskelê çawa ço paletiyê, ji paletiyê ço apê Mîrzo, ji apê Mîrzo ço mar, Amazona. Yanî bi rastî min tiştek fêm nekir. Pişra me dî bah û bahozek rabû, çav çavan nabîne. Min hêrî wa ji pişt ciya da siwarek, hespek li serê ye û ber me tê. Hat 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 ez ber me sekinî. Siwarê hespê jê da peya bû hat destê apê Mîrzo maç kir. Got apê Mîrzo bavê min ê Mîrkut ji wêran şehrê hetanî Qoserê silavê xwe ji te re şandiye. Apê Mîrzo jî got ji wêran şehrê hetanî Qoserê tu ser çavê min re hatî. Erê xwe. Xalo silava derbas ke ka were meselê meselê. Ya mesele ev e xort. Got bavê min ê Mîrkure di Wêranşehrê de apartmanek 43 qat çêkiriye. Ê got gelek gelek mesref jî lê kiriye. Lê got dervayê wê bînayê maye nizanin çawa boyax bikin. Got hemû Wêranşehrê matmayî maye. Yani dizanin ew ê dina çi 43 qat çêbikin ne apartman. Lê bes nizanin çawa boyax Ê de were li aqilê wan binihêre. Ma mirov pêşiyê difikirê gelo ez vê apartmanê çêkim ez ê çawa boyax bikim ne we. Yani. Apê Mîrzo got neyse tu meraq neke. Got ev camêrê hanê Şêro ye yanê qala min dike. Got Şêro ye got ev destê wî her kar tê ê bi te re werê Wêranşehrê ew ê apartmanê boyax bike. Erê wele ax apê Mîrzo. Ê tu çûyî Wêranşehrê? Erê lê ez çûm apê Mîrzo bêje ez naçim. Ya ya şo mesele ber bi cek nexweş de çû. Em müdahale bikin. Na na bisekine hinekî din keyfa me de ez ê hinekî din a li nava hev bixin. Getê hûn çayekî vedixwin? Na na kajder kajder çayê berdin. Ew mesele bê îskele boyaxkirin çawa çêbû? Beriya boyaxkirinê ez dixwazim tiştekî bipirsim xalê Şêro. Hê. Hela ji me re qala ew xanxanoq bike te çawa wê xanxanoqê çêkir ji me re qala wê bike. Ya ya şo. Ya tu çi xinzîrî ya. Ya ka tu ji xanxanokê jî berde. Erê ew mesele bê îskele çawa meriv kare boyaxê bikî? Hela tu bêna xwe firek ez qala xanxanokê bikim wê dor we ser wî jî. Tu bêna xwe firek e. Demekê heyetek ji dewleta Japon, Almanya, Fransa û Afxanistanê hatin gundê me. Gotin, Şeroyê Tofik em dixwazin li gundê we xanxanokekê çêbikin. Lê erê, got gera xanxanok wisa baş bê çêkirin ku zivistanê germ, biharê nerm, havînê hînik û payîzê zî zexm be. Erê wele. Zivistanê germ, biharê nerm, havînê hînik û payîzê zexm. Erê. Yaşo, tu zanî xanxanok çi ye? Qesr e. Kuro daha mezin e daha. Saray e. Kuro law daha mezin, daha mezin. Daha daha direwa wî ye. Erê, pişt re ya min got ez şero me şêro. Min got ez ê xanxanokek wisa çêkim ku zivistanê germ, biharê nerm, havînê hînik û payîzê jî zexm be. Erê xwedî heq. Zivistanê germ, biharê nerm, payîzê hînik. Erê erê, paşê min dît kesê Japon bejna xwe li ber min tewandin gotin sayanora sayanora kekê şêro û çend tek pere derxistin dan min. Ji bo derewî danê. Pişta min dît Fransî jî çentekî derxistin û gotin merci monsieur, merci monsieur wan jî pere dan min. Min dît yê Alman jî tu dibê qey ketine yarişê. Wan jî çentekî jî yê wan meztir. Wan jî danî û gotin danke schön, danke schön. Wila hemî zimanê wan jî fêm nakin. Gotin van marka ji bo xatirê serokê me şûz qebûl bikî. Ya min got ez naxwazim kardeşim, ana hûn bela ne çi ne ez vê xizmetê ji bo gel dikim. Neyse ez ê de serê we neêşînim. Di nav hefteyekî de min xanxanokek wisa çêkir. Zivistanê germ, biharê nerm, havînê hînik û payîzê jî zexm çêbû. Erê Xwedê heq şahid e ez kêm dibêm zêde nabêm. Erê. Apo, eger vî cemrê di hefteyekê de bînayek çêkiribe ew dikare saetkê de jî wê bînayê boyax bike. Rabin ji wê dirê baz bidin rabin. Bise bise bise. Erê, pişt re ez ji we re bêjim hûn bawer bikin wekî wekî Eyfel Qûlesî. Wekî pira dehderî, weka pîramîdê Misirê, ziyaretçî dihatin û diçûn, diçihatin û diçûn. Otobês li ser otobêsê, otobês yaw em her kes matmayî mabû. Xalê Şêro, ev xanxanoka te li ku derê bû? Ew, ha di şerê duyemîn ê cîhanê de Amerîka atom bombasî avêtê xira kir. Heyf wele, heyf. Zivistanê germ, biharê nerm, havînê hînik, payîzê zexm. Xanxanok, atom bombası, Japonya. Xwedê xêrê bike. Apo, Apo tu baş î? Zivistanê Apo, biharê ne? Apo tu baş î? Wala Apo ne baş e. Apo, Amerîka. Têko bardaxa kahve bîne alo ne baş e. Romanya. Na, ava we jî naxwazin, we çaya we jî naxwazin, ava derû wê barazê jî naxwazin, we bi derû wê kêşin ya. Zivistanê Alo, biharê te dît, camêr nemire ser piya sekinê hekî te derû kirin. Derew! Kuro la peyvek derew heta îro ji demê me derneketiye. Apo ez derewa dikim ha. Apo heydi heydi rabim boyaxa xwe bira bira bira. Zivistanê ne? Ya çi mirovekî zeîf e ya. Pêş deqe bi guhdarî bikî ya çawa te dîte. Silav nedîtiye. Bi xezeba xalê Şêro ketin. Tiş cepe bi îskelê. Herê wela wisa bû lê min tiştek meraq kir ez ê bipirsim. Xalê Şêro. Ha. Te çawa ew ê apartmana 43 qata boyax kir? Bi firçê Ê. Çi ê? Yanê berdewama wî? Berdewama çi? Tenê ew qas bi firçê. Erê tenê ew qas. Bi firçê. Ha! Ev qas. Îbo, ev dem demekî dîrokî ya. Çawa? Vî camêrê di emrê xwe de cara yekem gotin karasko. Xalê Şêro. Ha! Tu çawa derketî 43 qatan te boyax kir? Kuro law çîşê min heye li qata 43 ya tî tiştekî ecêbî ya. Ê te çawa boyax kir? Kuro law min bi dronê firçe kir dron dron. Firçe bi dronê ve girê da erê û min bi qumandayê wisa boyax kir ha. La dron hûn Dron e? Erê. Dron. Almanya, Amerîka. Nikarê bêyîn min bisekinê ha. Nexweşê min ev ya jî wele nikarê bêyîn bisekinê. Zivistanê germ, biharê nerm. Ez viya vim nexweşxanê bi şeref ya çi ye? Were were. Were îman da te were were. Belê, niha mijara me li dorê de li ser jiyana gunda ye. Hûn dizanin di jiyana gunda de av û sînor ciyekî pir girîng digirin. Heta ez gelek mijara dizanim ku semeda avê hevdu kuştina an jî semeda sînor e. Niha çîroka me dorê de li ser jiyana gunda ye. Belê, heke tu ji gund derkevî biçî demeke dirêj nê, tu tê wayê ne dimînî sînor mane, ne axa te maye ne jî xwanî maye li ciyê xwe. Ê bila şaş nê fêm kire em tabî ji bo hemî kesî nabêjin. Em ji wan kesê qûrnas dibêjin. Hemî gunda de hene yê wiha. Belê niha ez ez xwe didime alî hûn û gundiyê qûrnas. Fermo. Ah sînorê wan mêze kin. Ev maniyat narazê xew çavî wî nakeve heta dibê sibehê sînorî vekeve. Dem lûr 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 dem lûr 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 tejiyê dem lûr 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 dem lûr lûr tejiyê hela hela kuro hemû ez zanim ez ê çi bînim serê. Dem lûr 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 dem lûr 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 teşiyê dem lûr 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 dem lûr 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 teşiyê û teşiya min dara bîye dem lûr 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 dem lûr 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 dem lûr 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 teşiyê. Cîran! Ha hemû cor. Ez sibaha zû xêr bû ez li ser taştê de wilo ev strana te rabûm min jî rê girt hatime nav bexçe. Qewet bê bereket bê ji te re. Wey wey sax bî hemû cor. Cîran. Ha conê. Ez naxwazim vê sibê wilo moralê te jî xweş e ez naxwazim ku wilo ez xira bikim lê bawer ke tu wilo Du bosta bi nav baxçeyê min ve hatiye eyb e. Hemo can, ma di du tiliya hatibûy ma tilî her tiliyek te qasê bihustekî ye. Nalo, ev te yo kale vê teliya min mezêne. Çiqa kubar, nazik, xweşik, bedew. Lê belê ez du tilî hatibûm, tu du bosta bi navê min ve hatî. Tiliya te ewqas kubar e, ji kubarî û dike ku biqete. Baldar be. Min got hemû car. Ha? Êwa madem tu dibê em wisa bikin em jî bi tiliya qilîçê bipîvin. Ya qilîçê? Dê te razî ma ya min û te weke heve ya te maşallah ji xwe re weke qurmê darê stûr e. Ez ê gazî kurê xwe Ekrem bikim. Ekrem. Ekocan! Ha! Bike teqez ser nan de ya. Eko! Ha babu! Ka were kurim, were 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 ba bavê xwe were. Were were kurim, here. Here teliya xwe ya qelîşankê bide ber ya apê xwe Seîd. Ev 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 kurim ev ev. He. He. Xezalê delalê. Hêlî û can xezalê û hêlî û hêlî û delalê û hêlî û can min golê weylê weylê min golo û heylo can xezalê. Zey zey. Eyba fihê te ji we re Xwedê ji we razî. Di tilî dema ku têne ber hevdu te dî teqez ketine govendê de. Maşallah kurê te zaf aqil e. Aferîn, aferîn bû. Seîd can, wellahî qîma min nayê. Em ê vê carê ji nû de em ê bipîvin. Temam, ez qebûl dikim. Baş e. Dema xwe bide wiya bî. He. Dema ku min got yek, du, sê. Dest pê bikin. Yek, du, Sisê, dest pê! Du, çar, şeş, zû here, zû here. Şeş, heşt, neh, dozdeh, çardeh, şazdeh, hejdeh, 20. Hey te mala bavê min xirab kiro. Hey ker kurê kerê. Kuro ma çima tu do do dijmênê tu zû hatî? Bavo, min got em beriya pêşiya Apê Seîd xilas bikin. Kuro hey malmîrat kurê malmîrat e. Ma tu di pêşbirkê de yî. Hadi halê min bibîne. Abî! Aferîn ji te re. Ama kurê te pir aqil e. Pir tu qurbûn apê xwe bî. Cîran, qurbana çavê te e. Kurê min hinekî kawik e yanî aqilsivik e. Lê belê henekê xwe pê neke. Yanî tu ji dixwazî ku tu ji wê sûd wergirî yanî biya wî neke ha. Hemû can ma te çawa xwest me jî wisa kir. Te me got em tiliya qilocê me te got temam me jî pîvan ne wisa bavê me. Wisa ye bavo. Di bi xatirê te tu qurbana apê xwe bî. Ser xêrê bavê wî ser. Bavo ez jî cêrim malê ji xwe re bivê bacanê xiyarekî jî bixwim. Here kurê min xiyar têra te nake kurê min. Ya min a qilîçanê dîsa ji te re lazim be gazî bike. Bila kurê min wextê ku ew tevî ji min re lazim be ez anim ez ê werim bê xwe domika bike. Seîd Efendî ez heyfa xwe ji bavê xwe re nahêlim. Îca ez ê ji te re bihêlim. Bavo! Bêra min ket. Tu çi dikî dîsa dipîvî? Na kurê min na yanî min got ez ez ê herim ez kar û bara avdaniyê dikim ha. Bise ez gazî Apê Seîd kim bila ji were. Apê Seîd! Were were em dipîvin. Çima karî? Apê Seîd! Lê bavê min çiqa jîr e. Qasa din ev sê ji devê deriyê me bû, vê ku hatiye devê deriyê we, baxçeyê me mezin bû. Na na kekê Seîd tu bawer neke kurê min hinekî ehtedî de ye, kawik e. Yanî te ji min re te digot bi rastî jî hemû hinek extiyar bûyî çavê te baş nabîne rast e ha. Min vê paşiyê min ferq kir ku bi rastî jî bexçeyê me eynî mîna hev in. Na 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 Hemîd beg kurê te rast dibêje. Kurê min tu rast dibêjî. Bavê te pîr e lê ji diziyê re jîr e. Seîd, eybe fihêt e meriv ji gundiyê xwe û cîranê xwe re meriv nabêjê diz, wellahî te jî aqil avêtiye ha. Yanî. Hemîd beg, Hemîd beg! Binir, ez pişta xwe didime te, tu vê sincê ji wir hildî datînî vir. Tu vê sincê ji wir hildî datînî vir. Ez nabînim. Serê min tevlî hev neke, wellahî ji xwe ez lês lês akim nîne. Bravo! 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 Ka vîsek ne vêga ez tiştekî bikim, baxçeyê me ji yê apê Seîd mezintir bibe. Lê binêre, lê binêre ez ê vêga avê xanî deh bidim baş, ê baxçeyê me mezin bibe. Xwedê, Xwedê bavê çi tiştekî bi ku te ev kur da min. Xwezî ji xêra Xwedê re roja ku çêbûyî ez ne li mal el aş bama. Elo, eva mala Mîrze nîne? Ê belê. Ê Mîrze mala xwe, baxçeyê xwe eva bi dehan salan eştiye çûye Stenbolê. 20 sal, wellahî rast e. Erê, me eva jî gora sekine were baxçeyê wî nava xwe de parve bike bila biqede. Her bijî ji te re. Kekê Seîd, dema ku ez her sibeh û her êvar ez ber vî bexçê û ber vê zeviyê de ez derbas dibûm, li min dinêrîn û wer û li hêstirê wan dihatin xwarê. Kezeba min xweritî. Ax! Kurê min! Weh! Me ewcê xwe nede zûdî bû vê opê xwe were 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 em ê baxçe bibînin were. Bi tiliya qilîçanê? Na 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 kurê min vê carê bi gava. Here kekê Seîd. Qebûl e. Eh! Yek! Du! Sê! Bila bo jî bêje malo wî re. Bila here were tê de. Erê bû bê erê. Serê wî û bavê wî jî zêde ye. Seîd can. Hemû can. Ya carna em gundiyê hevin em dilê hevdû dihêlin lê divê meriv meselê kûr neke ha. No heyran eno hemû can. Ha? Min got min bastêq û gûz aniye êvarê were malê em bixwin. Bavo ez jî werim ez jî werim. Bila kurê bila bila tu jî were. Ka tu ji dev basîq û goza û mewîja û hejîra tu berde Seîd can. Êvarê yenga te dizanê çi çêkiriye. Ser û pê wilo qelew çêkiriye, têr sîr kiriye û ew rovî heşandine, şirvan çêkirine. Teqez dibê tu êvarê werî. Ez jî ez jî werim bavo ez jî werim. Rê kerê de tu ji xwe li malê kurê min. Ê wê demê ez êvarê mêvanê te me. Lê roja din ê têwarê em ê bastêq û gûz bixwin. Wey ser serê min ser her du çavê min. Ey de baş e ser xêrê bê ez ê êdî min saeta te hebe ez ê çima avdanê. Ser çavê min ez jî herim ba zeviyê xwe. Ya Allah. Kura kî kure kere ava min dîsa girtiye he? Were ya ava min jî girtine yaw. Belê niha misebeqeya Hemoyê Evdo û Seîdê Çeto dest pê kir. Hemo raşte bêrê. Çû, çû, dixwaze rêya avê biguherîne. Rêya avê bîne ser bexçê xwe. Hemo guherand, rêya avê guherand hate ser bexçê wî. Li hemberî vê yekê Seîd çi dike? Seîd, Seîd raştiye bêrê, diçe, diçe rêyeka dûr û dirêj diçe. Seîd çû, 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 Seîd û gol! Seîd gol avêt. Hemo çi dike? Moralê Hemo pir bozix e. Av li ser Hemo hatiye birîn. Hemû difikire, hemû raştiyê bêrê, hemû bêr kola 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 dawiyalî û av hat ser bexçê hemû. Li hemberî vê yekê gelo stratejiya Seîd çi ye? Seîd çi difikire? Seîd çû! Seîd keta taxê! Seîd çû taxê çû çû tu gol! Seîd gol avêt! Hemû, hemû difikire, hemû difikire çi bike? Hemû çû, hemû çû, hemû çû û av guherand. Niha ava gund dîsa hatiye ser bexçê hemû. Li hemberî vê yekê Seîd Pir bê aciz e. Seîd diçe, Seîd diçe, Seîd diçe, Seîd diçe ku biguherîne çi dibe? Lîstikvanekî mêvan kete misebeqeyê. Apê Mîrza! Apê Mîrza! Xêr. Me xêr. Ne xêr û ne bi silamet hatî. Apê Mîrza, te bîra gundê xwe bir piştî 20 sala. Erê erê, ji xwe karê bajarê mezin xelas nebe ku ez werim gundê xwe. Min got ez îsal tatîla xwe li gundê xwe bikim û ji xwe re bax û baxçe çêbikim. Tatîla xwe li gundê xwe. Ma eva 20 sal e te mala xwe, baxçeyê xwe xwedî dernayî nayî mala xwe, îca tatîla xwe xwe bike. Ha kekê Seîd tê bîra te wextê ku bi şev nîvê şevê ji gund raşte li hêfa xwe avête milê xwe û baz da ev gundê xwe welatê xwe terikand. Ara Stenbola di lotikxaneya de ji xwe re lotika bixwe ji we re miza barada xaniyê me. Te eyb û fedî nakî. Piştî vê saetê tu hatî gund tu dibêje ku ev ev gundê min e, axa min e. Ya hûn dibên çi ya? Wexta ku ez ji gundê xwe derketim li ber mala min bax û baxçe hebû. Niha çima tune ye ez wî meraq dikim. Heh ez ji te re bêjim çima tune ye. Ma te li Stenbolê li wê derê gokdelan hene. Gokdelan ew wisa mezin in. Ber çavê te jî wisa dixuye baxçeyê te mezin e. Ma nigê baxçeyê te heye bireve birê min. Lê lê. Baxçe ne ma? Abdû Mîrze. Baxçeyê te gava tu çûyî bajarê mezin vê dê bêxwedî ma. Bavê min jî aciz dibû, wî û apê Seîd ji xwe re navê ew de parve kirin. Lê ev de jî meşhûr bûye ji wî hatine malê çêkir. Yaw eyb e eyb e, şerm e şerm e, baxçe min din serê xwe. Yaw viya dagirkerî ye dagirkerî. Na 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 eleqa bêtir e. Hemû sûcê hemû ye. Hemû pêşî erdê min dizî paşê jî erdê min. Ya hemû çima tu sa dikî? Seîd! Eyb e Fihêt em gundiyê hebin bêbextiya nexestuye min de. Hey mal mîrat kurê mal mîrat e. Ne te gazî min kir te got were em vî erdê em ji xwe re parve bikin bê hemî bexçe. Ma ne te sî cêr da vî alê te pêşî erdê min dizî paşê jî erdê wî bele gazê dizî he? Hişma wellahî tu neheqî li min dike lê anha giliyê te. Ez anha giliyê Ha bise. Ya ka baxçe min. Alo ew der cendirme ye gelo? Aha ez hatim. Wey çiqa zû hat. Ha mesele çi ye? Cendirme beg. Ha bê hemû hemû pêşî erdê min dizî paşê jî erdê wî bele gazê dizî. Na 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 ewî erdê min û yê yê gundî dizî. Tamam xwe aciz nekir. Ji vir şûnda ev der malê xazîneya dewletê ye. Wî? Çawa? Seîd, Mîrza, to ev hezar sal e ev erd yê bav û kalên me. Û em nişteciyên vî welatî çawa di navbera saetekî de bû malê dewletê? Memûr beg, memûr beg, memûr beg şaşîtî heye ew çawa dibe erdê me ye? Erê erê şaşîtîk heye. Na, tu qet şaşîtî tune ye. Di karê dewletê de şaşîtî tune ye. Hela hela. Hela hela. Ê, Saîd, ka sencê xwe rake. Hemû tu jî rake. Rake, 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 rake. Memûr beg ev qas. Ev qas, bibe. Memûr beg ev qas. Na bibe. Memûr beg ev qas, ev qas. Bibe, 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 tu jî bibe. Memûr beg. Piçek din jî bibe. Ha ev qas. Piçek qas. Hemû tu jî. Ev qas. Ê tamam, bes e, bes e. Deyne, tu jî deyne. Êdî hûn dikarin ev der cot bikin. Wê, we dît, wî ji xwe re nesekirîn, wî ji hev re wexîle kirin. Wê bi hevdu tiliyê dagirkera kir, a ji we re erd nema. Lê ez? Tu jî? Hemû cû erdê me çû. Xwedî erd nema. Belê, niha skêça me ya di rêzê de ji xwe berî ye. Yanê tu tekstekî wê nîne, tu prova nehatiye kirin, tu diyalog tune ye. Bi rastî wê tiştekî çawa derkeve holê ez jî miraq dikim. Belê ev niha dolmîşek e, wek dolmîşê bifikirim. Niha ez ketime hundirê wê. Belê, ez gazî hevalê xwe yê lîstikvan bikim, ez pîvanê wî ji we re bêjim em wisa dest pê bikin. Baş e? Ka bila hevalê me yê lîstikvan bên. Bi xêr hatin, bi xêr hatin. Belê niha ji me re şofêrek lazim e. Kî dixwaze bibe şofêr? Ez. Ömer? Çima destê xwe ranakî? Te got kî dixwaze bibe şofêr? Hey wê govê tu yê bibî şofêr, kerem ke tu şofêr î. Belê niha hûn jî ji xwe re Pîşeyekî yanê karekî bifikirin û taybetmendiya wî kesî bifikirin ez niha vedigerim we. Belê mêvanên hêja niha jî dolmîşek me heye em ê pîşeyekê yanê em ê karekî bidin hevalê xwe wê taybetmendiya wan kese hebê û wisa em ê dest pê bikin. Belê Avşîn bila karê te terzî. Terzî e terziyekî kêfxweş. Terziyekî kêfxweş. Baş e? Li gor min baş e. Mamoste Kemal yê te? Ê ez xwarinê fam nakim, ez dixwazim bibim aşpêj. Aşpêj? Aşpêjekî çavê bila bila taybetmendiya wî çi be? Aşpêjekî paqij, tîtiz û heta ofsesîf. Oo, wele pir pêş da çû. Ev ê tiştekî ecêb derkeve. Rûgeş? Ji dilê min diz derbas dibe dibe? Diz? Diz, diz jî êdî karek e ne wele. Ê bila diz be. Taybetmendiya diz bila çi be? Dizekî dilşewat be. Dilşewat. Dilşewat, xemgîn. Xemgîn ha wele ew ew jî tiştekî ecêb bû. Bi wijdan e, bi wijdan. Bi wijdan. Elvan? Ez bibim dixtor lê cerrahê giştî. Cerrahê giştî. Ew jî baş e. Taybetmendiya doktor? Tirsonek. Tirsonek. Cerrahekî tirsonek. Wala ew jî baş bû. Baş e, were vî alî. Were bila derê dolmîşa me vê derê bê. Niha a vê derê. Belê niha ew kesê em bêjin mînak Elvan lê siwar bû. Em bêjin ket hundirê dolmîşê gavê xwe avêt hundir. Ew ê şofêrê me Omer jî bikeve derûniya wî. Kesekî tirsonek bûy ne wer? Ew ê jî kev tu jî dibî kesekî tirsonek. Piştî Elvan em bêjin Nûşen hat, Nûşen ket hundirê dolmîşê, Omer û Elvan dikevin derûniya Nûşen. Em bêjin kesekî çawa bû, kesekî kêfxweş bû ne wer? Baş e? Hat fêmkirin? Ez bawer im hat fêmkirin. Em bêjin gava ku jê pêya jî bûn, em bê Nûşer derket ew dîsa xemgîn dibin. Ew Elvan mane ye, ew xemgîn dibin. Wisa em ê bidomînin. Belê ez bawer im wê di pratîkê de diha baş bê fêmkirin. Niha ez ê bibêjim û amade ne ne wer? Wê gavê ez dibêm yek, di, du, sisê, dest pê. Fermo. Çima sekinî? Çima li ber min sekinî? Ma dibe ku te destê xwe rakiribe ji bo wê ez sekinî bim. Min destê xwe rakir. Na min rakir. Min çima destê xwe rakir? Ma ez çi zanim te çima rakir. Dibe ku tu erebê sûya biçî mala xwe ji bo wî. Ê werî. Tamam. Tamam ma derî vekiriye werî. Tamam. Xwe bide kêlekê, xwe bide kêlekê. Ma ez ê çawa xwe bidime kêlekê ez erebê vê hêlê de bibim. Çima dolmîş vala ye? Çima kes tune ye? Çima em tenê ne? Tu dixwazî tiştekî li serê min ne wisa? Te xweydan da. Ez fêm dikim ez toxtor im te xweydan da. hatiye tiştek bînî serê min. Ma tu çima paşê rûneniştî hatî wir rûniştî? Çima herim paş, herim wê derî kes min nebîne, nase dengê min nebîse tey min jêkî. Ez çi zanim dibe ku tu tişta binî serê min. Destê xwe nexe bêrika xwe. Pere de. Na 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 ez pere mere ji te naxwazim. Çima? Ji bo ku tê min bikujî hemû perê min bidizî loma ne hewceyê pere bigirî rast e ji xwe hemû bibe yê te. Ne wisa? Ez çi zanim dibe ku tu kêrê bêrika xwe te derxî min kêr bikî. Kêr? Bin mêjiyê te de kêr heye tê min jêkî. Hêdî here, hêdî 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 hêdî. Hêdî hêdî. Hêdî diçim. Bisekine bisekine bisekine. Çi bû? Dibe ku 15 deqe şûnda yekî derbas be. Ez çawa bikim? Ez mecbûr biçim karê min hebe. Lê derbas be. Derbas be, he, derbas be em ê hemî jî ew. Ha bise bise yek destê xwe rake bise. Nege nege. Bise bise bise. Pss. Xwedê bela xwe bide were wela. Xwedê bela xwe bide we jî. Xwedê bela xwe bide we jî. Ez te re. Ey sax bî xwişkê. Îro ez ketim pênc emeliyat her pênc nexweşiyê min jî mirin. Xwedê kirî şeş nebûye ha. Îro ez çûm min krêdî kişand. Ji bo ji xwe re xaniyekî bistînim. Min ji kar avêtin. Xwedê kirî te kar avêtine re xwe tê minibîsê ziyar nebûyayî. Karê karê min jî pir xweş e ha. Karê min ez terzî me terzî. Wa. He va bala min kişand ev. Ev şalê te zêde firaye bisekine ji te re xwe. Teke teke teke. Karê te tune ye. Na. Were pa me bixebite. Ez ê jê tim tê bidirî. Na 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 tu min emeliyat bike bila ew jî min bidirû. Ha bise yeka. Psst. Çi dike? Lepkan xwe dike. Dema araba xwe kengî şuştiye? Ez barim te hûnî vek. Çi ye? Te dezenfekte kiriye araba? Niha min dezenfekte nekiriye pir qirêj e. Pss. Bise bise. Direksiyonê berde. Tamam tamam destê xwe lê nede destê xwe lê nede. Serê te ji xwêdan de. Bise bişo bişo. Destê xwe li min nede hemû destê we tije mikrobin. Alo Fevzi! Ez va rê da me. Erê erê mêvanê min jî hene ez ê wan bibim xwarinê. A hi hi tu tu qûşxanê bişo dezenfekte bike. Bira rind bişo. Rind bişo. Deterjan. Deterjan lêke. Bila asîtê ve bişo. Asîtê jî bişo. Sîrke sîrke. Sîrke jî lêke. Sabûnê şîn. Sabûnê şîn jî pêde rind paqij bike bi ava kelî. Ha bise bise rûn. Rûnê niviştê. Ha rûnê niviştê jî ava kelî lêke rind bişo. Ya ji te re çi rûn bişo naşon. Hala hala salçe. Salçe jî lêke. Salçe jî bişo. Erê wê jî ava kelî. Ya ez te re dibêjim ji te re çi? Mêvanê min ê hêja hene. Ha pîvazan jî rind bişo. Kêrê jî dezenfekte bike. Ha tamam em tên ha. Ma tu diqêrî hê ma te hemî tê nehêlê. Ji kerema xwe re xeber nedin. Niha bi ser sirkeyê tê. Rengê vê minibisê otobêsê ava kê dolmuşê. Çima ne sor e? Dolmuş e ma çi zanim fabrîqeyên ewsa çêkirine. Xwezî we sor çêbikira. Bêle bize ben têm na bize ben. Ma erebe çima naçe? Erebe naçe? Qusura min nenêre min bê hemdê xwe lastîka erebê diziye. Xuşkê ji kerema xwe re wî lastîkê dîsa diteşînî. Te çi kêja navberê de te tekera erebê dizî? Ma ez jî karê xwe dikim dizekî me. Xerîbim ez xerîbim. Xerîbim ez xerîbim. Bimrim ez tene bînim yar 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 yar. Xerîbim. Hê araba te tune ye? Na araba min tune ye. Heke rê çi qas e? Tu qet tene ye xwişkê. Na wele ez didim. Na na. Dilê min pir bi te şewitî. Na ez do. Ha bêrîka min de pere heye wî xwe re bidize. Hinek gotin şûna te ez bidim lê nehewce ye. Ez te nas dikim. Ez zor şev ketim mala te. Wey mala min ê, wey mala min ê. Te telefona min jî neditibû, wey. Na na min dît. Telefona te kevin bû min negirt. Bide ka li şûna wê vî perê bidim te. Na na tu xwedê bila min. Bê perê min xist bêrîka te lo. Ez Çi xwedî? Ez hatim bêrika te de qet qurişekî tune bû ku ne min bide ez bixist bêrika te. Min ev para kê kiriye? Telefona te de ji tune bû. Erê. Na estağfurullah xwişkê. Bila perê me qurbana te be. Na na ez ê te nabînim. Ez nabînim. Na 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 bu xwe te na. Bigir ez nabînim. Ê min bigir. Tamam bay min telefonekî dît ji xwe re. Baş e te têra xwe diziya xwe kir. Bi xatirê te Te bixa ez te peya dikim. Neçe. Here. Neçe. Yar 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 yar. Garibim ez garibim. Garibim ez garibim. Bimora min vîtesa te jî şaşitî. Te kîjan da meyda vîtesin doye. Karê min ev. Ya ser çava. Ay! Ez kengê li vê koltuxê rûniştim. Heriye çi ye? Dest Ser ser me. Ez zû peya bimim. Werin ha. Plaqa te çi ye? Ma te çimkî plaqa min? Ya wê were sîparîş bên vê derê tamam. Hîjyenîk be ba. Ya war peyda ye çawa sîparîş bê vê plaqê te eşê xwe xwariye. Îstop bike nefesê negirin ez peya bim. Îstop. Tamam. Dest xwe li min e, dest xwe li min e, hêdî hêdî hêdî. Sıfırı derken. Diz hatiye çe tekera min diziye. Ben saatekî rê diyar e. Ha bisem secdeyim, bisem secdeyim. Ha Ha bu ne da? Bira bişki, bira bişki. Belki Rabben, hem Rabben var ki pereytine bu. Ha, kaçıyor ki ben bir bankaya bir sakın az şıkrar, belki kredi diysa bidin. Ha, uy banka hadi. Tamam, tamam. Ben Tamam. Çima kes nema? Ma çizanım. Çima merdi tenine? Çima li ber bankayê sekinî pereyê ku te dizî bibî bankayê newsa? Ne ne alaka betine wê wisa ku dibe ku tu tu wê plan kiriye hûn bikuşin. Dengê dilê te tê min. Dengê dilê te tê min. Na ew ne dengê dilê min e, dengê ciyekî din e. Ciyekî din. Tu mafyayê newsa tê gurçik mirçikê min jêkî û bifiroşî ez zanim. Na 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 gurçikê min dêşe tu hatî me emeliyat bikî ne tu doktor bû ne? Erê ez doktor im. Na ez lava dikim, ez rica dikim jî kerema xwe re min ev bike. Derî veke, derî veke, derî veke, derî veke, veke, veke. Hewar! Belê em vê hefteyê jî hatin dawiya bernameya Hinek Henek. Hetanî hefteyeke din bê ken nemîne, bimînin xweşiyê dem baş were. Dum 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 dum.